نابێرێ خستنە زاخۆ سەرساوێت شتەبایە ملەتێک کرد و تایبەت و مالباتە شەهید و ئەس شەهادەتە سەعید و شەهادەتە تەبایان پێشمەرگیان ڕۆژ ملەتێک کرد تەوا پیرۆز دکەم تایبەت لە جەنابێ سەرۆک مەسعود بارزانی و ئەم بنابێ هەوا خێرهاتنە مام قادرش دکن بەرپرسێ ناوچە مەیە زاخۆ لە باژارێ زاخۆ شەهید مۆ چقا لەسەر شەهید بە ئاخێبێ مۆ نکارێ حەقی شەهید ji ber şehîd rûmeta miletan şehîd ew in dihêlin yê milet li ser lingê xwe bisekinin û welat bên avakirin tevayan welatên dinyayê de tu welat nînin bê şehîd tu welat ji xwe negihane armancê xwe tevayan welata bi xwîna kurên xwe bi xwîna zarokên xwe xwîna fedakarên xwe gihane armancên xwe miletê Kurd jî li Başûrê Kurdistanê îro em berhemên wa şehîda dixwin em berhemên wa qehreman dixwin em berhemên wa pekrewana dixwin îro em ê li Kurdistanê temaşe bikin Kurdistanek ava Kurdistanek nû Kurdistanek li ser lingê xwe rûmê dor û berê wên dijminên jî îro em heker fekin Hewlêr û fekin Bexda wê baş bizanê berhemê xwîna wa şehîda çiqa berhem de û çiqa hiştiye miletê Kurd li ser lingê xwe bisekinê em fekin Nîsil û fekin Zaxû yan em fekin Dîmeşqê û fekin Hewlêrê Hewlêrek ava Hewlêrek miletek têde dijî azad û serbixwe hezarên mişexta û penabera li Hewlêr û dorûberê wê û li Duhok û Zaxû li bajarê dîtir dijîn ev hemî berhemê xwîna va şehîda ye wek Cenabê Serok Mes'ud gotî em çiqa li ser şehîd baxêbin em nika heqê şehîd bidin ji ber şehîd ji me hemiya mestir e em spasiya vê malê dikin ev mala welat Parêz ev mala Kurdperwer yê ev Kurd perwerde kirîn li ser hejêkirina vê axê li ser hejêkirina vê rêbazê heta xwîna xwe kirî gorî vî welatî gorî vê rêbazê û gorî miletê xwe em soz û peyman didin miletê xwe soz û peyman didin hevalê xwe soz û peyman didin vê rêbaza got Seîd û hevalê wî bîro bawerî pê anîn em li pey vê rêbazê bin wek babê Netewî Kurd li Barzanî Nemir gotî em xadim û xizmetkarên miletê xwe bin heta miletê me bigihê armanca xwe her çar parçeyên Kurdistanê bêrizgar kirin